Ferqek heye di nabeyna ilmê fiqhê de û di nabeyna ilmê eqîdê de. Ilmê fiqhê mebniye li ser zannê, yanî ê feqîh, ê alim, ê îmam îctîhada xwe dike li gorî aqil ku fêm bike ka çi meqsûda Xwedê Teala yan çi muradê Pêxember aleyhi selatû weselam ji vê gotina hane. Hê mêjiyê xwe bi kar tênê. Ev bi karanîna mêjî ne yeqîn e, zannî ye. Yanî em karin bêjin nisbeteke kêmasiyê tê de heye. Ji ber vê yekê Pêxember aleyhi selatû weselam di hedîsa xwe yê mubarek de dibêje ew kesê ku îctîhad dike, aqilê xwe, mêjiyê xwe bi kar tênê û digihê heqîqetê, dibe xudanê di xêre ye. Xudanê xêrê bi karanîna mêjî ye û xudanxêrê ku ew bi karanîna wî ew gihande riya rast. Û ew însanê ku mêjiyê xwe bi kar bênê welew geha riya şaşiyê jî, yanî me'na ku da xelet bû, dibê dîsa xudan xêrek e ji ber ku mêjî bi kar anî. Her bîra we bê me got ilmê fiqhê mebnî ye li ser zannê, lê ilmê eqîdê mebnî ye li ser yeqînê. We illa wextê ku mebnî be li ser zannê navê xwe ne eqîde ye. Eqîde, meselên eqîdê divê bingeha wêna li ser esasê behweriya rast bê, ewa ku şek û şubhe tê de nîne. Eger bê bîra we jî me ayeta Qur'ana pîroz xwend, demê ku Xwedê Teala ji me re îmanê dê naskirin. Demê ku got, Înnemel mu'minûn, kesê mu'min, înnema di zimanê erebî de edata hesrê ye. Înnemel mu'minûne, kesê mu'min ew in, ellezîne amenû billahî we resûlih, ew kesê ku behwerî bi Xweda û pêxember anîn û belê welem yertabû, di wê behweriya xwe de jî şek û zen neketiye de. Feseyda demê ku dibêjê li ba te muheqeq bitin ev cewab, berel cem te ey feqî, ey kesên darês, ey kesên xwendevan, ey mela, ey mirovê musulman, berel cem te cihê behwerîkî muekked bin ev me'lûmat û înformasyonê ku ez bidime te di meselên eqîdê de.